تۆبە بکن داگۆ هون هەلاک نەبن. دوێ دەمێدا هەنێک لەور بوون و ji ئیسا re li ser wan celîliyan digotin. Yên got Pîlatos xwîna wan tevlî qurbanên wan kiribû. Îsa li wan vegerand û got: Ma hûn gûman dikin got ew celîlî ji hemû celîliyên din gunehkartir bûn. Got ev yek hat serê wan. Ez ji we re dibêjim, na lêbelê eger hûn tobe nekin, hûn jî hunê hemû wisa helak bibin. An ew her hejdehên got birca li Sîlwamê bi ser wan deket û ew kuştin. Ma hûn gûman dikin got sûcên wan ji sûcên wan hemûyan got li Orşelîmê rûdinin bêhtir bûn. Ez ji we re dibêjim, na lêbelê eger hûn tobe nekin, hûn jî hunê hemû wisa helak bibin. Pirtûka pîroz, İncîl, Slav û rêz xweş bû birayên hêja.